Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xirû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêman wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Guhê wî miç in. Filan keso guhê wî miç in. Wateya wê guhbel e, şiyar e. Pendeke din. Guhdîwar e. Me roj yekî re dibêje guhdîwar e. Wateya wê deng nake. Ker e. Dibên tu bi wî re dipeyive weke tu ji dîwar re bibêje. Bi erebî jî dibê mitlil hêt. Pendeke din. Guhê wî sor kir. Guhê wî sor kir. Wateya wê hinga firkand. Goyek guhê yekî difirkîne sor dibe. Pendeke din. Gula civatê ye. Filankeso yan filankesê gula civatê ye. Wateya wê ev kes civatê xweş dike. Çîrokbêj e, zarxweş e. Pendeke din. Gurîkê li ser şeh digirî. Gurîkê li ser şeh digirî. Wateya wê, ma por tune ye, wê şeh jêr çi bike? Çi reben e? Pendeke din. Gurîkê digot, Gulîkê xwişka min çi dirêj in. Gurîkê digot, Gulîkê xwişka min çi dirêj in. Ev dilxweşkirin e. Her porê wê tune îca behsa porê xweha xwe dike. Guro bi lepê xwe ve. Guro bi lepê xwe ve. Kengî em vêna wilo dibêjin. Berdî berdan e. Talan e. Tu çi dibi bibe. Tu çi diki bike. Pendeke din. Gurek li ku miriye? Em dibêjin ma gurek li ku miriye? Wateya wê ev dema yek dereng tê seredana xizmên xwe. Wisa jê re dibêjin. Yanî dibê çi ecêb e. Pendeke din. Gwîza kor e. Gwîza kor e. Wateya wê gwîza kor nayê xwarin. Tê avêtin. Hindirê wê reş e. Helbet korayî reşayî ye. Hinek dibêjin bextê min wek gwîza kor e. Yanî bextê min tune. Pendeke din. Gumandarî jiyan reş û tarî. Gumandarî jiyan reş û tarî. Gumandarî gelekî nebaş. Wateya wê gumandarî mirov kor dike, jiyanê nexweş dike. Yanî di nav zilam û jin de jî wextê gumandarî hebe mirov dibe dilxerab e. Jiyana wa gelkî nexweş dibe. Pendeke din. Hat ber nîr. Filankeso yan filankesê hat ber nîr. Wateya wê serê xwe danî. Radest bû. Rastî nas kir. Weke gayê ku serê xwe ji nîr re datîne. Pendeke din. Hatiye qanê. Filankeso yan filankesê hatiye qanê. Wateya wê ketiye pileya zilama. Dora wî. Di leyistkê de çêbûye. Pendeke din. Hayê wî ji bavê felekê tune ye. Filankeso hayê wî ji bavê felekê tune ye. Wateya wê tiştek di hiş û bala wî de tune ye. Bi kêf û şahî ye. Pendeke din. Hefsarê wî li serê wî gerand. Hefsarê wî li serê wî gerand. Wateya wê, ew cihê kir. Piştî jinek jê re anî, ew ji mal kire der. Yanî ew ji malê derxist. Ji bo ew xwe bi nan û av bike. Yanî wê nan û xwê jê bê xwestin. Em ê herin weşana zindî bê çina me ji me re hatine mamosteyê delal bavê Hogir berî ki em dest pê bikin ew li bende me ye spas mamoste Ebûd Ebû Hogir dibêje em li bende we ne spas spas. Em ê cardî vegerin penda. Hefsarê yan rişme, hefsar rişme ye. Hefsarê wî di destê min de ye. Filankeso hefsarê wî destê min de ye. Ya filankesê hefsarê wê di destê min de ye. Wateya wê, ez ez berpirsiyarê wî me. Yan berpirsiyarê wê me. Ez karim wî yan wê tî bibim ser avê û tî bînim jî. Bendeke din. Hefsarê wî di destê nezana de ye. Filankeso hefsarê wî di destê nezana de ye. Wateya wê mixabin rawebêjê wî nezan û bêhiş e. Ji loma dikeve şaşitiyan de. Pendeke din, Hefsarê wî ragir. Mero dibêje hefsarê wî ragir. Wateya wê, wî ji şaşitiyê û kiryarên bêtore vegerîn. Ji bo nekeve şaşitiya. Pendeke din, Heftkar e dîwarê wî xwar e. Heftkar e dîwarê wî xwar e. Ev bi erebî jî tê gotin dibê el-iskafî hafî. Wateya wê, weke ku dibêjin xaniyê darteraş bê derî ye. Yanî necar e û deriyê wî tune ê malê. Pendeke din, Heger bi dengê bilind ba, wê qesra hinek lawiran ji ya xelkê bilindtir ba. Heger bi dengê bilind ba, wê qesra hinek lawiran ji ya xelkê bilindtir ba. Wateya wê ne bi qiriqirê ye. Pendiyarî pêwîst e. Bi aqilî. Pendeke din, Heger bi hemil be wê bizê. Heger bi hemil be wê bizê. Wateya wê lawir yan însan ku bi hemil bi bi hemil dibin wê bizên, belê ev biwar Di rastî û derewan de re jî tê gotin. Yanî wê yek bêje, heger ne derew be wê sibe xuya bike. Pendeke din, Heger tu bibî baz her tê di tirbê de raz. Heger tu bibî baz her di tirbê de tê raz. Wateya wê, ma kes dikare ji mirinê bireve, ew bifire, jê xelas nabe. Bendeke din. Heger tu nebe şêr, nebe rovî. Mero dibêje, heger tu nebi şêr, nebi rovî jî. Tu nikaribe bi xurtî jiyana xwe bibûrîne, bindestiyê û qelsmêriyê jî neke. Pendeke din. Helez xweş e di dema xwe de. Mero dibêje helez xweş e di dema xwe de, di wextê xwe de. Her mêwe, her kar, her gotin di dema xwe de xweş e. Pendeke din. Her warek û dîwarek. Her warek û dîwarek. Yanî her bajarek xaniyê merov lê hebe gelekî baş e. Mero neheyire. Pendeke din. Her kes nikare hingulîskê veşêre. Dibêjin her kes nikare hingulîskê veşêre. Wateya wê çi ye? Berê li civata bi hingulîska dilîstin yan bi lîstka hingulîskê. Dibûn du tîm, du ferîq. Serokê tîmê hingulîsk di dawa hevalekî xwe de vedişart. Gelekan xwe li ber nedigirt. Me'dê wan zer û sor dibûn. Di cî de bi wat hisiyan. Ji bo wilo dibêjin her kes nikare hingulîskê veşêre û her kes nikare peyvê jî hilîne. Gelek hene karin sê kîlo kebab bixwin, bi xwe re hiltînin lê ştexalîk bi wa re nayê hilanîn. Pendeke din, her mar çolikek wê heye. Her mal çolikek wê heye. Wateya wê çi ye? Kes di vê jiyanê de bê kul û êş tune. Çolik nîşana nexweşî û tengasiyê ye. Pendeke din. Her geya li koka xwe tê yan li koka xwe şîn tê. Her geya li koka xwe şîn tê. Wateya wê her kur li bavê xwe tê. Her keç li dêya xwe tê. Her kes li reha xwe tê. Biborîn. Her tişt li bejna wî tê. Mero dibêje her tişt li bejna wî tê. Wateya wê bêtore ye, eware ye. Ew çi bike kes lê nagire. Pendeke din. Her mûyek ji riha wî şeytanek di bin de ye. Mero dibê filan keso her mûyek ji riya wî şeytanek di bin de ye. Wateya wê keysbaz e, zîrek e, ji fen û fûtan rih berdaye. Pendeke din. Her dinanekî wê yan dinanekî wî mêweyekê dixwe. Her dinanekî wî yan dinanekî wê mêweyekê dixwe, fêkîkî. Kengî, wateya wê rewşa wî ya aborî pir xweş e. Pendeke din. Her em deriyekî digirin dehên din vedibin. Dibêje her em deriyekî digirin dehên din vedibin. Wateya wê êş û bela li me kom bûne. Em hew ji wa xelas dibin. Pendeke din. Her roj ev tas û ev ser şok e. Her roj ev tas û ev ser şok e. Wateya wê rojane nakokî di malê de heye. Her dem li ser mijarên vala. Bi taybet di nav bûk û xeswê de. Pendeke din. Ku here ser deryayê wê biçikîne. Filan keso yan filan kesê ku here ser deryayê wê biçikîne. Wateya wê bêoxir e, bêşens e, qudoş e. Pendeke din. Her yek û şîrê xwe. Mero dibêje. Her yek û şîrê xwe. Wateya wê şîr helal hene û şîr heram hene. Xwedê me şîr herama biparêze. Em ê cardî herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Cûdî Hesen, Spas mamoste Cûdî. Dibe êvar baş mamosteyê hêja. Dest û dev sax bin. Spas spas. Û cejna Remezanê li te pîroz dikim. Gelekî spas Cûdî Hesen. Em ê cardî vegerin pendan. Her yek guhekî mitêlê yan lihêfê bi ser xwe de dikişîne. Dibêjin her yek guhkê mitêlê yan guhkê lihêfê bi ser xwe de dikişîne. Wateya wê çi ye? Her yek sinc û rewiştên binemala xwe nas dike, berjewendiya xwe zane. Pendeke din, Her yek bi êşa xwe zane. Her yek bi êşa xwe zane. Helbet wilo ye, ma kî bi êşa kesî zane? Pendeke din. Her yek ji aqlê xwe razî ye. Dibê her yek ji aqlê xwe razî ye. Wateya wê, kes nabêje dewê min tirş e. Her yek dibêje ez aqilmend im. Ev îşê me ji dewtirşa tune ha mamoste Şêrîn. Pendeke din. Her yek li ser miriyê xwe digirî. Wilo ye. Her yek li ser miriyê xwe digirî. Wateya wê ev jî deriyê berjewendiyê ye. Hinga miriyê mero tên bala mero, merov digirî. Pendeke din. Hespa stemkar wê lingê wê here xwar. Hespa stemkar wê lingê wê here xwar. Wateya wê, ev kes ev kesê stemkar wê rojekê biterpile. Çi kesê stemkar hene wê rojekê biterpilin. Yan her wê rojekê dakeve gorê û wê bimire. Pendeke din. Hesin bi sarî dicû. Filan keso hesin bi sarî dicû. Wateya wê hesinê sar ji yê germ hişktir e. Ev kes xurt û hêzdar e, ji loma hesinê bi sarî dicû. Wateyek din. Pendeke din. Hespa çê siwarê xwe navêje. Dibê hespa çê siwarê xwe navêje. Wateya wê jin ji mîna jin jî mîna hespê ye. Ku baş be li pişta mêrê xwe ye. Wî navêje, tim alîkar e pê re. Pendeke din. Hestî ji hev şikandin. Mero dibê hinek hene hestî ji hev şikandine. Wateya wê hevdu kuştin. Kuştin di nav wan de çêbû. Pendeke din. Hestiyê wî riziyan e. Filan keso hestiyê wî riziyan e. Wateya wê ji mêj ve miriye. Ji zû ve miriye. Ji bo wilo hestiyê wî riziyan e. Pendeke din. Hestiyekî bavêje ber. Mero dibêje hestiyekî bavêje ber. Wateya wê bertîlxur mîna sahan e. Çaxa yek hinek dirav dide wan, weke tu hestiyekî bavêje ber wan. Pendeke din. Hestê wî nema agir dide. Hestê wî nema agir dide. Wateya wê nav û ser e. Nav û ser bûye, bêhêz bûye, nema kar jê tê. Pendeke din, Heta tu aş be ez qeraş im. Yek ji yekê re dibêje, Heta tu aş be ez qeraş bim. Ez ê qeraş im. Wateya wê, Aş bêyî qeraş nagere. Jin û mêr gerekî hev in. Ji loma jin wilo ji mêrê xwe re dibêje. Pendeke din. Heta min dît çavê min derket. Heta min dît çavê min derket. Ez gelekî lê geriyam. Wateya wê ez gelekî lê geriyam heta me ew dît. Pendeke din. Heta tu çû fena ez ji fena hatim yan ez ji fena vegeriyam. Heta tu çû fena ez ji fena hatim. Wateya wê tu nikare min bixapîne. Ez mamosteyê fen û xapa me. Pendeke din. Hevalê lingê şikestî tune. Hevalê lingê şikestî tune. Wilo ye. Ev pend rast e. Ku yek xizan dibe, feqîr dibe, bêmical dibe, heval ji dorê diçin. Guhdar û bînerê hêja em li bende nameyê we ne. Heger pendên li cem we hebin, wateya we hûn ji me re binivîsin, em ê bi navê we bixwînin. Û heger em jî pendna bixwînin û li devera we bi rengekî din tê gotin, cardî em ê sûdê ji hevdu bigirin û spasiya we dikin. Em ê cardî vegerin penda. Hevîr di zikê wî de stira. Dibê filan keso hevîr di zikê wî de stira. Wateya wê çi ye? Gelekî ew êşand bi lêxistinê û bi sixêf û tawanbariyê. Pendeke din. Hevîrmêşê filan keso yan filan keşê hevîrmêşê. Wateya wê sernerm e, curxweş e, mîna hevirmêş. Pendeke din. Hewî hate ser. Hewî hate ser. Hewîtî pir rewşeke dijwar û giran e. Pîrek vêna zanin, jin vêna zanin. Ji loma Jinek ji hevala xwe re dibêje, Tu derdê hewiyê nebîne. Yanî lava jê re dike, dua jê re dike, dibê tu derdê hewiyê nebîne welê. Yan dema pirsgirêk ji nişkê ve çareser dibe cardî wisa dibêjin. Yanî tê here çeqmaq bibe tê xazê vêxe çeqmaqê te vê nakeve. Gi tu çeqmaqkî dibîne te dî ew çeqmaq vê ket. Pendeke din. Hewtê hilat. Filankeso hewtê hilat. Wateya wê nema karîbû bîna xwe fireh bike. Yanî pêr giya a dawî. Hey şêr! Mirov ji zaroka re ya ji ciwamêrekî re Dibê hey şêr. Ev pesindan e. Handêrkirin e. Yeke din hey beran. Miro dibê hey beran, çi beran e, çi şêr e. Ev jî pesindan e, handêrkirin e. Pendeke din. Heynan û xuya me berçavgirto. Yek ji yekî re dibêje, Heynan û xuya me berçavgirto. Çi re? Ev nifir e. Çi re vê nifirê lê dike? Gelek nanê me xwar û bêbextî li me kir. Yan em li ber çavê wî reş bûn. Pendeke din hêç bûye. Filan keso hêç bûye. Wateya wê hêrs bûye, qeherî ye, bûye weke devê hêç. Pendeke din. Hêka xurt di destê min de ye. Filan keso dibêje hêka xurt di destê min de ye. Kengî wilo dibêje. Wateya wê berê bi hêka dileyistin û van roja cejna hêka ye. Her yek hêkek di destê xwe de digirt, hêka xurt ya din dişkand û dibû qezenca xwediyê xwe. Dawî hêkek bi yekî re dima, gelek hêk dişkenandin, vêca xwedî digot, Ez serkeftî me, kes himberî min tune ye. Pendeke din. Hêka wî xerabe ye. Filan keso yan filan kesê hêka wî yan hêka wê xerabe ye. Wateya vê, ev kes dola kesekî nebaş e. Pendeke din. Hêlîna xwe xera kir. Hêlîna xwe xera kir. Çima? Yek hogirî hevalekî xwe dibe. Li cem wî dixwe û vedixwe. Ji nişka ve xwe dixeyidîne. Weke çûk hêlîna xwe xera bike. Hilm û pifek e. Filan keso yan filan kesê li ber min hilm û pifek e. Wateya wê ev qasî sivik e. Xwe li ber min ti carî nagire. Pendeke din. Hinek maye roja wî biçe ava. Mero dibêje hinek maye ku roja wî biçe ava. Wateya wê ew li ber mirinê ye. Pendeke din. Hilde xwe! Yek ji yekê re dibêje hilde xwe. Ev gelekî xweş e. Çîroka wê çi ye? Yekî diz diri malekê xizan. Tiştekî ku bidizê tune ye. Çi qeysî digere tiştekî nabîne. Xwediyê malê kêfa wî tê û jê re dibêje hilde xwe. Yê diz çi dibêje lê vedigerîne? Dibê li vir nebû wê li cihekî dê bibe. Ez ê anha li malekê di hildim xwe. Pendeke din. Hiriya nav stiriya ye. Weke hiriya nav stiriya ye. Wateya wê ev çîrok belavbûye, ketiye warekî aloz û neçar. Ma kî kare hiriyê ji nav stiriyan bide hev? Gelekî zehmet e. Pendeke din. Hêstirên çava bi deynin. Hêstirên çava bi deynin. Wilo ye. Çaxa tu li ser miriyê cîranê xwe bigirî, ew jî wê li ser miriyê te bigirî. Pendeke din. Hişk e. Filankeso yan filankesê hişk e. Wateya wê çikûz e, xesîs e, mirî ye. Pendeke din, hiş berdaye. Mero dibê filan kes hiş berdaye. Ev bi erebî jî tê gotin. Dîn bûye. Bi erebî dibê miseyif. Pendeke din, hizkirin Bîrwerkirin, hejkirin, bîrwerkirin. Wateya wê, ev ne her dem rast e. Hejkirin pîroz e û merov di bîra hev de jî bê gelekî baş e. Pendeke din. Hîn me nego bisimla. Kengî yek dibêje hîn me nego bisimla. Wateya wê bilez hat û bû beşdarê xwarina me. Yanî hîn em me kevçîk lê nexistibû ew hat jî. Pendeke din. Hîna agir jê diçe. Hîna agir jê diçe. Wateya wê hîn li ser xwe ye. Filan keso hîn li ser xwe ye. Negihaye qonaxa rûniştinê û kar neke. Pendeke din. Hîn dewla wî av negirtiye. Hîn dewla wî av negirtiye. Hîn bi armanca xwe şa nebûye. Pendeke din. Hîn nîna ye, hîn lolo ye. Ev gelekî xweş e. Em ê pê pendê xwe bi dawî bikin. Dibê yek û şeytên bûn hevalê rê. Li hevdu hatin ku her yek li ê di siwarê û stranekê bistrê. Wextê ku strana wî xelas be, wê dakeve ê di wê lê siwarê. Şeytan şeytan e, lê siwar bû û strana Lolo got. Lolo, lolo, lolo. Gelkî westiya ê binî. Got ma xelas nebû lolo. Got ev lolo yê hîn lê lê jî maye. Wilo em gihan dawiya pendên xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Cûdî Çûlî û Şêrîn Misewer li ser kontrol û weşana zindî heya xelekeke din û heftiyek din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ez Zibêr Zînal im bi xatirê we.